Bêhneke germ li derdorê belav dibe. Destên kedkar ji aliyekî ve hevîr vedikin, ji aliyekî ve hundirê hevîr dadigirin. Ji ser sêlê hilmeke germ belav dibe. Bêhna şamborekan mirovan ber bi xwe ve dikişînin. Rengên welat vê carê dibe mêvanê sifreya şamborekan û çêkirina wan tîne ser ekranên we. Li Kurdistanê ji ber ku têkiliyên civakî xurt in, gelek kar û barên rojane bi hev re tên kirin. Carinan gundî û cîran bi hev re diçin nav erdan û alîkariya hev dikin. Bi hev re şînê girê didin. Bi hev re dikenin û bi hev re xengîn dibin. Ev çanda civakî bandora xwe li jiyana wan a rojane jî kiriye. Gelek cûre xwarin hene ku cîran li hev kom dibin û bi alîkariyê xwarina xwe amade dikin. Yek ji wan cûre xwarinan jî şamborek e. Ji bo çêkirina şamborekan divê çend kesek bi hev re bixebitin. Aniha jî em behsa çêkirina vê xwarina pir xweş bikin. Berî her tiştî divê hevîr were strandin. Ji ber ku ji bo tirşbûna hevîr dem hewce dike, karê destpêkê strandina hevîr e. Heta ku hevîr tirş dibe, navika şamburekan tê amadekirin. Berî her tiştî pîvazên ku hatine hûrkirin divê bikevin nava rûnê sorkirî. Piştî ku pîvazên baş sor bûn û melisîn êdî goşt jî dikeve nav taweyê. Heta rengê goşt biguhere divê pîvaz û goşt di nav hev de werin tevdan. Paşê bi qasê kevçiyekî xwarinê ava bacan lê tê zêdekirin û dîsa tê tevdan. Herî dawî jî bexdenûz, biharat û xwê jî berdidin navê. Piştî ku hemû bi hev re çend deqeyekî hatin tevdan, binê ocaxê tê girtin. Aniha jî dema amadekirina cihê vekirina hevîr û sorkirina şamborekan hat. Cileke mezin a xwarinê li erdê tê raxistin da ku ard li her dirî nereşe. Textikê ku hevîr li ser vedibe tê danîn. Hevîrê tirşbûyî dikin girikên piçûk û hevîr tê vekirin. Kesek hevîr vedike. Kesek navikê berdide nava hevîrê vekirî û kesek jî divê şamborekan sor bike. Şamborek li gundan bi piranî li ser tifikê têne sorkirin. Lê bajarî bêhtir bi sêla ceyranê şamborekên xwe sor dikin. Ji ber ku çêkirina şamborekan têra xwe zehmet e ev xwarin her roj nayê çêkirin. Pirî caran dema ku şamborek têne çêkirin teqez mêvanên girîng ên malê hene. Ji xwe ku mêvan tune bin jî kesên ku bêhna şamborekan dikin hêdî hêdî xwe nêzîkê wê bêhnê dikin. Navê min Belqîz e û ez ji Amedê me. Ez 50 salî me. Û em şamborega çêdikin. Hem bi patat. Em ê bi pat. Viya patat em ê çêkin. Viya jî qîme ye. Viya jî penîr e. Em ê têkin nav şamborekê xwe çêkin. Û em ê hazir kin deynin. Ev ê berê berê end şîva xweş viya bû. Zêdetir tune bû. Ê end xweş nanê şamborek bû, meyîr bû, vana bûn me çêdikirin berê. Diya me wan çêdikirin, em jî çêdikin. Pîvaz dikevin nav. Pîvaz berê pîvazê xwe em sor dikin. Dû qîmê xwe dikin nav sor dikin. Û em ê maydanosa xwe bavên ser, bêştirliyê xwe bavên ser, gişî sor bikin deynin wêrê. Îjar ê patata pîvazê xwe sor kin û li dû patatê xwe bavêjinê. Maydanosa xwe bavên xwe ya xwe, bêştirliyê xwe tiştê xwe giş bavêjinê çê bikin. Vê jî penîr e. Em ê jî penîrê xûrt dikin. Pîvazkê jî hûr dikin davên nav. Ê şîn hebe ê şîn jî em davên. Ê şîn tu nebe. Em ê ê hişk dikin. Ê hişk me tê da hûr kirî. Û li dû maydanosa xwe, pûl bîbera xwe, bêştirliyê xwe em davêjin nav. Em çê dikin. Were. Û patat jî eynî sî, qîme jî eynî yek. Me patat jî got. Qala hevîr jî. Hevîrê xwe jî em tînin hevîr dikin va hevîrê me teştê. Hevîrê xwe tînin hevîr dikin teştê de. Arvanê xwe dikinê, xoya xwe dikinê. Li dû ava xwe berdidinê. Hevîrê xwe çê dikin, xweşik datînin. Hiltê û em tînin vedikin hevîrê xwe. Em ê vekin, îjar bavên ser sêlê sor bikin, rûn bikin. Em ê rûn tê radin. Em ê deynin wêrê. Em ê dewê xwe çêkin. Bidin ber ser sifra xwe daynin. Ser sifrê hazir kin dew û turşî bi, seletek bi, çi bi em didin ber em seletê jî çêdikin didin ber. Em ê tev da çêkin û deynin sifrê em ê bixwin. Pirî caran jî ji ber ku hemû cîran bi hev re şamborekan çêdikin, şamborek dibin şîva çend malbatan. Keda hêja digihîje gelek mirovan. Li Kurdistanê dema ku xwarinên xweş an jî xwarineke ku bêhna wê li derdorê belav dibe tê çêkirin, Ew xwarin teqez bi cîranan re jî tê parvekirin. Bi tema xwe ya xweş û keda xwe ya zêde bûye rengekî welat. Û di vê bernameyê de bû mêvanên mala we jî.